Bi rastî di derbarê va bûyerê di dema dawî de çêbûne. Taban em karin wana bibêje vegerînin ne ne tiştekî ne li ser herêmê. Yanî kûratiya wê na jî heye û dûrbûna wê jî bi çendên sala çêbûye. Wekî tê zanîn ku di 2018 de çawa çeteyên bi destê dewleta Tirkiyê bi navê Artêşa Niştimanî a Sûriyeyê derbasî herêmên Efrînê kirin û dagirkirinek li wê herêmê çêkirin û di derbarê wê de jî nêzî 300,000 însan wî çaxê koçber bû ji herêma Efrînê û çû li aliyê Şehba û li hinek derbasî Helebê bûn û hinek jî li Rifetê wan de rûniştin. Bi rastî di şêwazekî pir zehmet û tengav di wê herêmê jiyan kirin. Sala bi dû dijî 2019 de jî dîsa bi eynî kiryarê li herêma Serêkaniyê û Girê Spî jî bi vî rengî. Di hundirê wan de bi dehan wek dibêje jinên hatin qetilkirin, bi sedan jin katin hepsa de, hatin îxtisabkirin, hatin revandin. Yanî pir heta jinên bi temen mezin wî çaxî dîsa jî pir wan hatin kuştin, hatin yek jiyana xwe gelek ji wan ji dest dan. Yanî pir kiryarên pir qirêj li ser miletê Kurd bi taybet li wê herêmê pêk anîn. Û bi dû wê jî dema li Serêkaniyê û Girê Spî jî dîsa jî bi nêzî zêdî 150,000 însan wî çaxê koçber bû. Heya niha jî di muxeyemata jiyan dike, di kampan de ye. Berdewamiya wê na her tim hebû, yanî tim miletê herêmê rasta tundiye hatiye, tim hedef hatiye girtin. Lê belê ji destpêka vê hêvê di hêva 12 de êdî bi rengekî din, bi rengekî dijwartir, tundtir, bi eynî dema ku emeliya Red el Edwan em dikarin vê bêjin baliyê Helebê de dest pê kir ji hêla Heyet Tehrîr de li kêlekî wêna wek bêje kiryarên din hatin pêk anîn. Wek bêje êrîşekî li ser muxeyemê êdî cara duyemîn miletê got li perçek aramiyê digeriya. Carekê din dubare hatin koçberkirin ji wê herêmê, ji Til Rifetê, ji Şehbayê ber bi herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ve. Bi rastî kiryarên ku tên kirin û heya niha jî û bi rengekî pir hovane êrîşên pir dijwar li ser miletê herêmê rojane jin tên qetilkirin, zarok tên qetilkirin, êgo yanî êgo bi taybet kesê ku di destê wan dimayî û êgo karîbûn wan bigirin bi rengekî pir hovane serjêkirin, dîsa carekê din dubare wêna bikartînin. Yanî heta heya astekê hindek jin hatin tecawizkirin û hatin kuştin piştî wêna. Belkî bûyera dawî duh bû a ku dîsa sê jin li milê Minbicê hatin qetilkirin. Yanî tê vê wateya ku çiqesî bi rengekî pir bi hovane taamul dikin. Yanî li hemû em bêjin hevpeymanên navnetewî, hevpeymanên exlaqî, yanî diyanet her kes dibêje dema ku kesek esîr ket gerek dibûyîna bi rengekî bi rengekî xelas ji însanekî esîr ketî gerek bi rengekî pêr taamul bikin. Ewana na derbasî nexweşxanan bûn, belkî dîmen gelek hebûn jî êgo di hundirê nexweşxanan de miletê ku li ser textê nexweşiyê hatin kuştin. Yanî bi rastî jî pir ciyê şermezariyê ye, yanî ne ser asta herêmî û ne ser asta bêjin Sûriyeyê, li ser asta navnetewî vaye gerek bê şermezarkirin. Gerek her kes îro ji vê van kiryaran dengê xwe rake ku van kiryaran beramberî miletê Kurd bi taybet bê sekinandin, beramberî jinên Kurd bên sekinandin. Ev êrîşa, êrîşa zarok û jin tên qetilkirin, ji xeyrî wan ku ji ciyê xwe koçber bûne, bi dehan bi rê de jiyana xwe, bi çendîn zarok jiyana xwe ji destan ji ber sermê û ji ber kêmbûna em bêjin şîr û dermana. Yanî bi rastî jî û em hem ev miletê ku dubare koçber bûye ketî hestekê dirûnî pir xerab de. Yanî îro çiqas pêşwaziya bi rastî ciyê pîroziyê ku pêşwaziya milet ji wan re pir heye û pir deng bêje zinga xwe vekirin ji wan lê belê tirsên mezin di hundirê wan de jî ava kirine beramberî bêbawerî li beramberî em bêjin عهود و مواثیق دولî em bêjin beramberî wan hevpeymanên navnetewî ku parastina insana dikin, parastina aramiyê gerek mafê insana hebe, parastina jiyana insana dikin lê belê ev qeys hevpeyman çi dibêje? Ev qeysî kesê ku rûniştine û bi çendîn kongir çêbûne ser van em bêjin biryaran kanî li ku dirê ne. Li ku derê çima tên digihên asta Rojava, digihên asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û hûn da dibin. Ji bo çi? Dema ku milet pir fedekarî kir ji bo beramberî parastina herêmê, beramberî em bêjin hêzê DAIŞ'ê lê belê îro jî nefsa wî miletî bi rengekî pir hovane tê kuştin, tê tecawizkirin û bi mixabin bi alîkariya dewletekî cîran yanî ew jî êdî diyar e yanî bi çi rengî teamul dike. Banga me ji her kesî re heye. Banga me li ser asta navnetewî heye ku îro dengê xwe bikin û êdî bes bikin van kiryaran. Li ser asta hundirîn yanî em bêjin miletê herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku îro em dibêjin em xwe li hevdû îro man û nemana me gişa bi hev re ye yanî wekî pêkhatên di herêmê de man û nemana me hema bi hev re ye. Gerek em êdî bêhtir destê xwe bidin hevdû, bêhtir em bi rengekî pir li gorî li dora rêveberiyê, li dora tiştê em bêjin vê mîraseya ku çêbûyê parastina jina bi taybet bikin. Banga min ji milet re yê jî ku îro em hevdû qebûl bikin û em hevdû himêz bikin jî bi rastî jî ji ber ku Heme yan ku bêjî bi yek êşê ne. Îro miletê Şehba û Efrînê sibe belkî Rojava Qamişlo û Hesekê be yanî mazal ev êrîş hene wê wê li kêleka wêna jî zehmetî hebe wê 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 firseta ku hinek din jî têkevin yanî gerek bi rengekî bi rengekî bi giştî ev kiryarane bên sekinandin. Û li ser asta Sûriyeyê jî ez dibêjim xwezî em giş ber bi Sûriyekî demokrat, nenavend, miletê Sûriyeyê ku bikarin bi hev re di vê qonaxa nih, qonaxa ku îro em dinerin piştî hilweşandina rejîma Esed, Ku bikarin bi hev re carekê din ew zehmetî, zor û zehmetiyê berê jiyan dikirin di bin siya rejîma Esed de ku em bikaribin bi hev re Sûriyekî nûjen, Sûriyekî demokrat, Sûriyekî nenavend ava bikin bi hev re ku her miletek û her mirovek û her jinek û her netewek di hundirê wê nade mafê xwe bi mafê xwe, bi hebûna xwe, bi taybetmendiyê xwe jiyan bike tê de.